Em niha li meydana Pirsûsê ya navçeya Ruhayê ne. Gelek kesên derdora min ji Kobaniyê ne, ji bajarê te ne. Ji bo çi îro li hev kom bûne? Ji bo ku ji wan kesên ku di erdhejê de zirar dîtine li Semsûrê, Mereşê, Dîlokê û li gelek bajarên din ji bo ku îro alîkarî kom bikin berhev bûne. Ez ê bi xwe ji wan bipirsim çunkî demekî xelkê Bakur ji wan re alîkarî kom dikir lê îro di tengasiyê de ew ji bo xelkê Bakur kom dikin. Merheba ji te re. Ser çava. Tu ji ku derê yî? Ez Kobanî me. Tu ji bo çi top bûyî li vê derê hûn çi dikin? Ez dixwazim vê rê yardim bikim ji bo va tireyê ku tên em ji bo ji bo yardim dikin. Milet hê bin axê de tî birçî ji bo wa zarokê çûk zarokê mezin em hez dikin riha bifilitînin. Hûn çi dişînin? Wela hemî tiştî çi tişt hebe em wî dişinin. Kinc bê, gore bê, sol bê her tişt bê em dişinin. Baş e ka tu were. Navê te bi xêr? Hemed e. Tu ji bo çi hatî? Wela em dixwazin em vî miletî re alîkar bin, vê re yardim bikin. Yanî va mileta pir yanî em bi kete bin vê herî û vixwaz em bi ew ser de hilweşiya. Em dixwazin vê re yardim bikin ku yanî em alîkarî wan bikin. Baş e. Navê te bi xêr? Mihemed e. Mihemed çi? Mihemed Bozan. Bozan. Ji te bipirsim. Îro ne tenê tabî xelkê Kobanê yê Pirsûsê re wan bi hev re bê ferq û cudayî. Her dê bi yek in em, her dê bi yek in em, her dê bi hev re yardim dikin, di hêde serî qerê, hîndê henîr em tev bi yardim dikin, em her dê miletek in, em her dê jî pêre yardim dikin, elhemdulillah î dest me tê em dikine, jê şinda li Xwedê. Vay. Heta niha çend barhilgir Dew çar tir derketin xêncê erebeyê hanî biçûk li serê Qerê ji derket û wekî di serê Kobanê ji derket, serê Tilalê ji derket. Elhemdulillah çi dest milet tê milet ji wey re qesir nake. Kes yanî ku em ê qesir bike tune ye. Gî yardim dikine. Berê hûn muhtac bûn. Elhemdulillah erê em muhtac bûn. Wana ji me re yardim kir xelkê Bakur niha jî em ji wana re yardim dikin. Çi ji dest me tê kesekî teqsîr nekir. Ne xelkê Sirûcê ne xelkê Kobanê. Her dê bi hev dire jî dest da. Baş e zor zor spas. Navê te Ser çava. Navê min İdris Mustafa. İdris Mustafa. Were keko. Navê te bixêr? Navê min Mihemed Oso ye. Ez ji Kobanê me. Tu jî ji Kobanê? Erê em hatine yardimê ye. Xwendî em karin em em ê yardimê bikin. Du rûne ez li vê derê me ez kê herme adiya manê rê tune ye. Qîza me tê min niha di bin pênc qat ser de hilweşiya ye. Ez dixwazim herim nikanim. Banga min li êhanê ku me dibîsin gîşkî kanibin qîza me tê min çar rûne ew kurkê xwe di bin xên bin hilweşandinê de ne. Belkî kes karin me re yardim bike. Em vê dixwazin. Wan di gel vî halê xwe jî alîkarî dişînin. Erê em qandî dest me derdikeve em dişînin. Miletê Sûrîcê me re yardim kir, îro em jî li wan vedigerîne. Va ne minet em birê hev din em misliman in. Baş e zor zor spas. Spas ji te. Ava belê dilbixwîn yanî gelek kes li vê derê ne piraniya wan ji Kobaniyê ne. Bi xelkê Pirsûsê re mil bi mil dest bi dest ji bo Semsûrê, ji bo Mereşê, ji bo Dîlokê, ji bo Nûrheqê, Ji bo gelek bajar û navçeyên din ên ku erdhej lê çêbûye û zirareke mezin dîtiye, bi hev re alîkarî top dikin û dişînin heta niha 14 barhilgir ji Pirsûsê şandine û hê jî alîkariya xwe berdewam dikin.